Û me ya zanî û me ya gulî bî û çêdibitin hevalêt me ji me çêtir bizanin çend mirova an hevalêt xirab, hevalêt baş jik ser de birîne bi sebeb xirabiya xwe. Çikî qet bawer neke hevalê xirab hez kitin hevalekê baş têkiliya wî bikitin. Qet bawer neke. Çikî ew ne mecbûr e mirovekî bikite hevalê xwe, ew hevale li dîwana li erda behsî bikitin bêjitin filan kes lek gawê dikitin haşe, qumarê dikitin, ereqê vedixwitin, serê difir'et rûn dixarê. Ebeden qebîl nakitin. Îlle ev ê baş jî wekî xwe lê bikitin yan jî dibiştê here têkiliya min neke. Wekî Îbnul Qeyyim rehmeta Xwedê lê bitin bêjitin. Ev e xala êkê. Wesaîleka dîtir ya îslaha mirovî ev e ye, El-îlmu şer'î. Mirov xwe fêrî ilmê şer'î bikitin. Ilmê zanîn û zanista dirist. Ya dinyayê bitin an ya axiretê bitin. Allah Teala di bo çi dibêjte me innema yexşallahe min ibadihil ulema feqet yani her wecko bi tenê alim ji Xwedê Teala tirsim diristayî bo çi çikî heke geştne mertebeka ilmî fe'len ev dinya henê ev kewnê henê ev mecerratêt henê ev şînkatiya henê ev nazilbûn û hatina xara baranê ev vêce vê re here Alemul bihar, alemul feza, alemul cin, alemul ins eve hemî ji qesta çênebûyîne îlla xaliqekê hey. Îzen digehte digehte astekê ev alimê henê an ev em bêjin talabê henê ku dibêjit fe'len di xwe kite di bin emrê Rebbil Alemînî ve ku xaliqekê hey evî kewnî pirêvet bitin eger ne Çawa eve tê tu çitin? Eve Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme nîşame ditin ku dinya berhindê nakevitin mirov gelek bo bikitin û xwe gelek pêlte pêviya dinyayê ve. Rast e dinya wesîlek e an rêkek e bo çûna behiştê an cehennemê, vije vê wesîla henê, vê rêka henê mirov bi xwe ava kitin bo kîrê bo çûna behiştê. Allah Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem taban hedîseke sahîh de dibêjte me malî malî ve malî dunya malî ve malî dunya ma min û dunya çi gelêk heye ma ena fî dunya illa karakibin Metela min dinyayê de wekî siyarekî ye. Istezelle tehte şeceretin Siyara rêvîngeyê hatî bêhna xwe vekitin binkîrê bin dareka bi sîber. Thumme rahe we terekaha Paşînkê çi kir? Ev dare û sîbere hêla û çû panê ne dara wî ye. Ya rêwbara ekî camêrek ya çandî sibehî mirovekî wekî vî bête di bin ve bêhnekê bêhna xwe vekitin, naneke, firreka avê vexwitin û piştîngê biçite ser karwanê xwe yê berê. Îzin dinya wekî vê darê ye ku bêhnekê mirov dê îstîraha xwe lê stînitin, careka dê diçite ser wexera xwe ve ku kîrê ye ku qiyamet e. Lewma mirovê bisurman ew e hemî ilmê xwe mihawele bikitin bo tiştê bi menfîet yê baş, Bo dinyaya wî, bo qiyameta wî îstîmal kitin û bi kar bînitin. Xala 32 mayî ke em behs bikin eve ye, Et-tezkîru bi ewaqîbil umûr. Yanî tu hizira xwe bike dumahîka mirovî an dumahîka mirovê xirab kanê çi dişte? An dumahîka xirabiyê dê çi serê mirovî hêtin? Dê bite radeek Tirsek, berbestek ku mirov xirabiyê nekitin. Û dibite harîkar mirov nefsa xwe îslah kitin. Lewma Xwedê Teala dibêjte me we zekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minîn. Yanî ez bi gavê wextê bi we diaxivim ne mana wê hîn nizanin haşe. Bitin gelek ji wan ev ê di guhê xwe didine ve ji me zanatir bin, pitir kitêb xwandibin, bes çi mucerred hindek care mirov muhtacî bîrînanê ye. Tu bîra min bînî ez bîra te bînim. Eve ye. Lewma Xwedê Teala gotî bîra mu'mina bîne, sekê negot bîra xafila bîne. E bîra mirovê xirab bîne, mirovê kafir bîne. Sekê ewil behsî mu'mina kir, çikî mirov hemî muhtacî bîr înanê ye. Hindek care me'lûmatê mirovî, pêzanînê mirovî, diyaneta mirovî wekî tozekê dikevte ser. Vêce tu muhtacî hindê vê tozê serrakî. Allah Teala dibêjte me, Ve ma xelaqtul cinne vel inse illa liya'budun Min însan û ecine çênekirîne, ecine û mirov çênekirîne illa bo perestina xwe bi tenê. Dibêjin carekî ji cara hinek ji hêla bi dengekê qewî yê fehş dikire kenî û keniyekê kirête dikirin. Îmam Hesen el-Besri rehmeta Xwedê lê bitin ber wan mecmûa an mirova re bûdî, feqale ma hâzâ? Feqale ya hâzâ ay ewê hîn dikine kenî û. Tîqê û tîqlîqê û hîlhîlê dikin û dengê we bilind we xêren kine kenê. Hel emînte mîn ezabîn nar? Erê mizgînî hatiye danê bo te û tu êmin bûyî ku tu naçiye cehenimê? Qale şabbu la. Gotî cihêla gotî nexêr çi tiştê wisa nîne. Qale el îmam fehel eberte sirate? Erê tu ser pira siratê derbas bî tu hin wisa dikiye kenî û keyfa te tê tin? Qale la. Gotî nexêr. Rawî gotî Îmamê got fefî me dehîku pa tu bo çi dikiye kenî? Madem tu nebûye ehlê behiştê, tu ji cehenemê nehatî azakirinê, tu ji xezeba Xwedê Teala nehatî êminkirinê, tu ser pira siratê derbas nebîyê, pa ev keniyê heyê çi ye? Rawî dibêje te nehate zanînê ku ev cihêlê henê piştî hingê bikite kenî ebeden. Yanî îmamî taban kenî ji keniyê ferq e. Kenî heyê hadi e, gernijîn e, hinde cem rov dikite kenî, pêxemberiya kiriye kenî silavet Xwedê Teala ser bin bes çi ne keniyekî fehş bitin yê kirêt bitin bigihete dereca hindê ku mirov an îzaaca xeyrê xwe bikitin an mirov nefsa xwe ji bîr bikitin. Her dîsa ve dibêjin Bişrul Hafî yekî Zana û alimê berê bisurman e ku dibêjinê selefê salih berê tobe kitin. Bişrul Hafî teb'an mîsal ser wî têne înanê. Hindî hin mirovekê zahidê abidê teqwadarê çak bî. Bêjin carekê jara ti mala xwe ve Bişrul Hafî guhê xwe dide aletê musîqî digel ebdê xwe û xilam û xidamê xwe û dengê wî zêde bilind bibî. Gotî mirovekê salih ber mala wan re borî, gul vî dengê kirê dibî yê nexweş yê îzicacê dikitin bo cîrana û dewrûbera, îna evî mirovê salih dergeh quta. Dergeh quta, gotî kiça Bişrul Hafî, kiça Bişrî derket û dergeh vekir, îna evî şêxê salih gotê Bavê te yê hur e, yê azad e an jik ebd e? Sekê pisyareke gelek a taban yê entîke ye. Û fi'len jik pisyareke gelek gelek cêhinde ye ku mirov hizirê xwe tê de bikitin. Bavê te ebd e yan jik hur e, yan jik azad e? Qalet il fetatu bel hurrun, bavê min yê hur e, azad e ne ebd e. Qale şeyx lew kane ebden ma emile haza. Şêxê Salih gote kiça Bişrul Hafî, Eger fi'len bavê te mirovekê yê hur ba ev çende nedikir. Efû, eger bavê te mirovekê ebid ba ev çende nedikir. Bavê te ebid ba ev çende nedikir. Ev kiça henê hate malê gotî bab hal û malêt min û mirovekê pîremêr ev e bîn. Ho gote henê. Bişrul Hafî kire xarê li dîf athar û şînwarê wî zelamî çû. Pêxas. Lewma navî gotê Bişrul Hafî. Hafî yanî ew ê pêxas bi rê ve tê tu çitin. Vê cenabê wî bî Bişrul Hafî. Li dîv çûkane ve kî ye û çi divêtin? Dibêjin Bişrul Hafî heta mirî û çû jik pêlaf nekire, haşayî nekire pê dixwe û ji dil tewbe kir û bî êk ji mezinê di bisurmanan bêjîn, teqwayê de û di zuhdê de û di başiyê de. Ji dil evî mirovê henê tobe kir berev Xwedê Teala bihat. Bi rastî jî hindek caran mirov sehwa dibitin, xelet dibitin, xweşbîr dikitin. Bes ev mirovê heval an ev hevalê baş, baştirîn wesaîle mirovî hişyar kitin. Seke mirovê xirab kanê çi bi serê wan hatiye her dinyayê de berê qiyametê. Ev ê te ereq vexwar, jinka xwe ya ji dest day, parê xwe ya ji dest dan, ê ku dûya kuştî. Ev mirovê qumarçî meselen bi defterayê diketînê, hat haşe thumma haşe hindik ji wana namîsa xwe ya li qumarê day pêxeme çi tiştî, milk û emlakê xwe yê difirotîn. Ev mirovê kuştin kirî dîsa va yê der be der bî, bi sebebê xwîndariyê çûye secnê ve yan yê bi pêş ve hatiye kuştinê yan yê revî. Îzan ev mirov ev bêjîn Dumahîka mirovî ku mirov hizirê xwe dumahîka xwe an paşeroja xwe ya xirab de bikitin an kirina gunehê dê bite baştirîn deris ku mirov gunehê û xeletiyê nekitin, mirov bizanitin ku dumahîka mirovî ser başiyê bitin ne ser xirabiyê bitin. Gelek xalê diyê tenê em kurdî behs bikîn ji wana em behs bikîn eve ye ku mirov hizira xwe xweşiyê dinyayê de bikitin, dinya ya zaîl e û her dê çitin û namînitin tu çend Zengîn bî her dê hêlî, tu çend xoşiyê bibî her dê hêlî, tu çend îmarete hebin her dê hêlî. Îzen her qiyamet e. Xaleka dîtir meselen xandina. Sîreta Pêxembera selawetê Xwedê Teala ser hemiya bin û mirovê çak îmana mirovî zêde dikitin, mirov berev başiyê ve çitin. Xaleka dîtir meselen rûniştina li civatê te ilmî, nik alima, nik mirovê zahidê teqwadar dê bite egerê hindê mirov faydekî bi xwe ji wana wergiritin. Xaleka dîtir eve ye, Mirov di nav mujtemeyê xwe yê bisurman de bitin, nav mirovê di baş de bitin. Xweşî û nexweşiyê di wan başî û xirabiyê di wan em bêjin nik wan bitin, dabşêtin, texyîrê û tebdîlê bikitin. Ev e baştirîn rêkên mirov berev başiyê ve biçitin û mirov bite mirovekî nemûzecî bo îslahê xwe û xeyrê xwe jik îslah bikitin. Ji Rebbê Alemê dixwazin ew me hemiya berev başiyê ve bitin, me li dîn û dinya bisitirînitin, gunehê me û yê twe û hemî bisurmana jê bitin, Xwedê xêra we mezin kitin. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.